Alemlere rahmet olana, ahlak ve adalet rehberine, gönüller sultanına. Maşallah, barekallah. Rabbim coşkunuzu daim eylesin inşallah. Eşq û nûra Muhammed e, me mazlûma şiyar û şahnazî kiriye. Dîn û doza Muhammed e, me mumina azad û serferazî kiriye. Li Mekkê, li çiyayê Faran derbû ev nûr. Ev nûr û sirûr mizgîna Mûsayê Îmran, Îsayê Meryem û Îbrahîmê pûtşikan e. Fermana Werefe'na leke zîkreke ye. Hatin û dostaniya Cibrîlê Emîn, betalbûna karê şeytanê le'în e. Lewra, lewra nûr û stêrka Ehmed hilat. Dewra Muhemmed va hat. Pîroz be ev eşq li we teva, pîroz be ev eşq li me teva. Belê, gelî mêvanan. Ana ji bo axaftina derheqê Mewlûda Nebî de bike, em Seyda Mele Beşîr Varol bi navê ku em wî nas dikin, bi navê ku di dîwana xwe de em wî nas dikin, Seyda Mele Mizgîn dawetê platformê dikin. Seydam kerem kin. Tekbîr! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Un tevde bi xêr hatine, un ser çavê me re hatine vê roja mubarek li me we û li temamê musulmana li temamê însaniyetê mubarek be. Mêvanên ezîz hûn bi xêr hatine, birayên ezîz hûn bi xêr hatine, seydayê me yê ezîz hûn tev de bi xêr hatine. Birayê me yê musulman, mu'min ji ku hatibin bi xêr hatine, xwehê me yê mu'mîne, musulman bi xêr hatine. Xwedê Teala mehebeta me we tev ji vî pêxemberê mezin re, pêxemberê însaniyetê re zêde bike. Xwedê Teala me ji vê zincîra vî pêxemberê mezin neqetîne. Xwedê Teala Celle Celaluhu roj bi roj mehebeta vî pêxemberî di qelbê me de, di qelbê we û temamê însaniyetê de zêde bike. Xilasiya însaniyetê bi vî pêxemberê hanê ye. Xwedê Teala Celle Celaluhu sunneta vî pêxemberê ha û Qur'ana ku Xwedê jê re şandî bêxe emelê me teva de, me teva li pey riya wî, li pey de'wa wî, li pey doza wî bide meşandin, bi qelbê me, bi eqlê me, bi hereketê me temamîle. Xwedê Teala Celle Celaluhu di Qur'anê de wiha beyan kiriye. Weleqed be'ethna fî kulli ummetin rasûlen en i'budullah wectenibut-tağût. Xwedê Teala Celle Celaluhu di vê ayetê de beyan dike, me ji temamê milleta re, ummeta re, xelqên dinyayê re, me ji teva re pêxember şandiye. Me kes bêxweyî, bê şivan nehiştiye. Me kes bê rehber, bê serek nehiştiye. Me ji temamê însana re kîja qewm bin me ji wa re pêxember şandiye. Xwedê Teala dibê temamê va pêxembera wiha beyan kirine. Ji insana re ev gotine, Xwedê Teala rîsaletek, mesajek daye wan, temama ev rîsalet ji insana re beyan kirine, gotine. Ev gotine, Eni'budullah wectenibut-tağut. Gelî însaniyetê ji Xwedê re îbadet bikin. Her qewmekî ji pêxemberê xwe re ji qewm her pêxemberekî ji qewmê xwe re gotiye. Ey gelî pêxemberê Kurda gotiye gelî Kurda ji Xwedê tenê re îbadet bikin. Hifza xwe ji taxûta bikin. Hûn ebdê Xwedê ne li pey dawa Xwedê dînê Xwedê herin. Xilasiya we di wê kîtaba Rîsaleta ku Xwedê ji we re şandî, xilasiya we di wê de ye li dinyayê jî li axretê jî. Pêxemberê Tirka jî, ê Ereba jî, ê Farisa jî, ê Îngilîza jî, ê Almana jî her qewm ji we re pêxember çûye. Temamê va pêxembera ji qewmê xwe re wisa gotine. Gotine îbadetê Xwedê bikin li pey emr û nehyê Xwedê herin. Dînê ku Xwedê ji we re şandî li pey wê herin. Şer'û û nîzama Xwedê ji we re şandî li pey wê herin. Çunku edalet, heq ew e. Çunku ê ku ev şerî'et şandiye Rebbê adil e. Ew Rebbê ku zulmê nake, riya heq û xelasiyê ji insana re her wextî şandiye li pey wî herin, xilasî di wê de ye. Hifza xwe ji taxûta bikin. Taxût kî ne? Taxût ê ku li pey emrê Xwedê neçin taxût in. La ta'ate li mexlûq fî ma'siyetil xaliq, Îtaeta mexlûqa di bêemriya xaliq de nayê kirinê. Ê ku ji Xwedê re secde nebin taxût in, ê ku li pey hukm û nîzama Xwedê neçin taxût in, ê ku li pey dînê Xwedê neçin baweriya wan bi dînê Îslamê tine be taxût in. Taxût neyarê însaniyetê ne, dostê însaniyetê Xweda û enbiya û pêxemberê wî ne. Xwedê şîret li însana kiriye, riya rast nîşanî wa daye, Gelî însana, ya eyyuhennas, gelî însana! Li pey dînê Rebbê xwe herin, wî Rebbî win xuliqandine. Ew Rebbê win xuliqandine, rizqê we dide, nan û avê wa dide, evqa ni'met ji we re şandine, li pey dîn û nîzama wî herin, li pey hukm û qanûnê wî herin, edalet ew e, heq ew e, hiqûq di wir de ye, hûn ê wê bigihîjine derdê xwe, hedefê xwe, xayê xwe. Ti kes weke Xweda bi şefqet û rehmet tine. Xweda Erhemûrrahimîn e. Ji şefqet û rehma xwe ji we re dînek şandiye, werîsekî xilasiyê şandiye Xweda ji we re. Xweda dibê li pey wê herin, îbadetê Xwedê bikin, li pey dînê Rebbê xwe herin. Li dinyayê de jî hûn muhtacê wî ne, li axretê jî hûn xilasiya we ancax bi wî ye. Li pey taxûta neçin, taxût ê ku li pey Xwedê neçin, li pey dîn û nîzama wî neçin, taxût li pey wan neçin. Ew berê we dine rêke şaş, we ji xwe re dikine kole û esîr. Pêxemberê Xweda mucadeleta însaniyetê dane, mucadela heq û edaletê dane, mucadela xilasiya însaniyetê dane. Li pey Nemrûda, li ber Nemrûda, li pey Fir'ewna, li pey Şeddada, li pey Ebû Cehla li ber wan mucadele dane. Ji bo însaniyetê ji zulma va dîktator û zalima xilas kin. Bi her enwaê te'b û eziyetê kişandine ji bo xilasiya însan, ji bo azadiya însan, ji bo hurriyeta însan. Ji bo însan ji sefaletê, ji cehaletê, ji nezaniyê, ji her derd û kula xilas bin. Xweda pêxember şandine mucadela xilasiya însan dane. Ema taxût neyarê pêxemberan e. Taxût neyarê dînê Xwedê ne, neyarê azadiya însaniyetê ne, neyarê. edaletê ne. Taxût ev in. Ti car kes bi taxûta ê ku li pey Xwedê neçe kes bi wî nagihîje ti heq û hiqûqa. Em hay ji xwe hebin em guneh in bira rehma me bi me were. Em li dinya xwe de jî mehf nekin, axireta xwe jî mehf nekin. Wexta em li pey însaniyet li pey pêxembera çûne hur û azad bûne, gihîştine her derdê xwe, her xayê xwe, her hedefê xwe. Gava li pey taxûta, zalima, kafira, emperyalîsta çûne, Kafira emperyalîsta wan îstîmal kirine ji dinya xwe re, ji menfeetê xwe re wan dane kuştin, wan perîşan kirine, li ser pişta wan zengînî mal û pere civandine. Ji ber vê her qewmekî, her pêxemberekî ji qewmê xwe re ev gotiye. Ema paşî Xwedê Teala temamê însaniyetê di bin bayraqa pêxemberekî de civandiye. Ew pêxember jî Muhammed e sallallahu aleyhi ve sellem. Xwedê wî kiriye pêxemberê temamê însaniyetê. Her kes însaniyet gereke bidine pey vî pêxemberê ha. Rehberê xilasiya însaniyetê ev e, şivanê însaniyetê ev e, rehberê heq û edaletê ev e, rehberê exlaq û medeniyetê ev e. Bidine pey Muhammed, Muhammedun Resulullah wellezîne me'ehu eşiddâ'u alel kuffâr ruhemâ'u beynehum. Muhammed pêxemberê Xuda ye. Ê ku li pey Muhammed in, gere li hember kafira, zalima, emperyalîsta, li hember taxûta gere bi şiddet bin, serê xwe ji wan re netewînin. Serê wa were jêkirin gere ew serê ku îman bi Muhammed anîbe, gereke ji xeyrî Xwedê pêve ji kesî re netewe. Gereke serê ku ew qelbê ku îman bi Muhammed anîbe, gere ji xeyrî mehebbeta Xwedê û pêxemberê Xwedê di wî qelbî de tine be. Muhammed Resûlê Xweda ye, qasidê însaniyetê ye, Xwedê wî kiriye rehber ji alemê re ji însaniyetê re. Ê li pey bin, gere li hember zalima, kafira, emperyalîsta xwe netewînin, ne nerm bin, gere bi şiddet bin, li di nav xwe de gere bi merhemet bin. Te'da hev qebûl kin, eziyeta hev, exlaqê hev tehemul bikin. Ji hev re bi merhemet bên. Xwedê Teala Celle Celaluhu ev rê nîşanî me daye. Ji ber wê riya xilasiyê ev e. Binêre Xwedê Teala Celle Celaluhu ev ji me re gotiye. Xilasiya me di vê de ye. La îlahe illallah. Muhammedun Resulullah. Ji Xweda pê ve îlah tinên, ê ku rizqê însan dide, ê însan xuliqandiye, ê layiqê îbadet e, ê layiq ê ku her tişt qencî li ba wî ye, Rebbê kaînatê ye, Allah e. Muhammed Resûlê wî ye. Hûn ê dînê vî Rebbê mezin, edaleta vî Rebbê mezin, heq, hiqûq hûn ê ji Muhammed bielimin. Rehberê însaniyetê Muhammed e, qasidê Xweda ye. Ew hûn ê her tiştî ji wî bielimin. Îro neyarê însaniyetê dixwazin însana ji dînê Xwedê dûr kin. Ji bo ebedî însan ji wan re bibin kole, ji wan re bibin esîr. Ewropalî, emperyalîst, Amerîkalî, Îsraîlî evane neyarê însaniyetê ne. Dixwazin alemê ji xwe re bikine kole û esîr. Ji ber vê neyartiya Muhammed dikin sallallahu aleyhi ve sellem. Ji bo ku xilasiya însaniyetê di çûna pey Muhammed de ye. Wexta ku însaniyet li pey Muhammed çûye daîm azad bûye, hur bûye, serbilind bûye. Gava destê xwe ji zincîra Muhammed qetandine bûne kole û esîr. Binêrin ev Ewropalî diçine ku dirê, bomba dibine wê dirê, sefaletê dibine wê dê, fîtne û fesadiyê dibine wê dirê, qetliama dibine wê dirê. Em halê dinya xwe dibînin. Li Iraqê binêrin, li Sûriye binêrin, li Yemenê binêrin. Li Lîbya binêrin, li temamê alema Îslamê, li Filistînê binêrin. Ê ku va însana bi bomba dikujin kî ne? Ev neyarê însaniyetê Avrupalê, Amerîkalê, emperyalîstê şerq û xerbê nînin qey? Em xwe teslîmî wakin weke yamyama wê goştê me bixwin. Evana neyarê însaniyetê ne, xwe teslîmî şerîeta Xwedê dînê Xwedê bikin. Riya xilasiyê pêxemberê Xwedê ye. Xwedê binêrin di Quranê de dibê çi? Femen yekfur bittaxût ve yu'min billah feqed istemseke bil'urwetil wuthqa lenfisame leha. Kesê îmanê bi Xwedê bîne, kesê îmanê bi Xwedê bîne, bibe neyarê taxûta, înkara taxûta bike, xwe teslîmî Xweda û pêxemberê Xwedê û şerîeta Xwedê bike, ewî xwe bi benekî saxlem girtiye. Wî xwe bi zincîreke saxlem girtiye, ew zincîr naqete. Kaînat milkê Xwedê ye, însan ebdê Xwedê ne, mexlûqê Xwedê ne. Tenê xilasiya însaniyetê di çûna li pey dînê Xwedê, eledaleta Xwedê, şerîeta Xwedê de ye. Yana em rabin omîda xwe bi emperyalîst û yamyama ve girêdin, weke tu pez teslîmî gurkî. Pezê ku di gur şefqetê li pez dike, Gur ti carî hirç û gur şefqetê li pez dikin. Ev emperyalîst gurê însaniyetê ne. Xilasiya kesî bi wa tine, çine ku dirê wê dirê wêran dikin, mal û serwetê wa ji xwe re dibin, însanê wa dira perîşan dikin. Avrupalî emperyalîst neyarê Xwedê û pêxemberê Xwedê ev in. Ji ber vê em rê şaş nekin, rê çûna li pey Xweda û Pêxemberê Xweda ye. Rê çûna li pey Quran û sunneta Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Wexta Pêxemberê me ji nav me çû ev şîret li me kir. Got innî tarîkun fîkum şey'eyn. Ez ji nav we diçêm xatira bi we dixwazim, lê elpey xwe du tişta dihêlim. Ma in temessektum bihima len tadillû. Wexta win middê xwe bi wa her duwa bigirin win rê şaş nakin. Xel nikan we bixapînin. Zalim, kafir, emperyalîst, şeytan nikarin we bixapînin. Wexta hûn destê xwe ji zincîra Quranê, sunneta pêxember berdin, çû. Hûn riya heq û xilasiyê hew dibînin, riya edaletê hew dibînin, riya azadiyê hûn hew dibînin, wê gur we ji xwe re îstîmal bikin, bixwin. Hûn ê bine xwerê gura, hûn ê bine malê diza, hûn ê bikevin bin tehekuma dîktator û zalima. Binê re halê me îro ev e. Ji wexta me destê xwe ji zincîra pêxemberê xwe berdaye çi bi me ve maye? Ew dewleta me yî mezin dewleta Îslamê şeşalî ku li dinyayê hakim dikir dewleta me çû, ew tifaq û yekîtiya me çû, izzet û şerefa me çû, heysiyeta me çû, tiştek îro bi me ve nemaye. Me omîda xwe ji bo xilasiyê em radibin omîda xwe bi gura ve girê didin. Em taleba merhemet û şefqetê ji gura dikin, ji hirça dikin. Gur û hirç kesî xelas dikin. Îro însanê me ketine weke ewkê ketine weke behrê, destê xwe davêjina mar. Dixwazin bi mar xelas bibin, kes bi mar xelas dibe, kes bi gur û hirça xilas dibe. Ji ber vê tek riya xilasiya me, riya yekîtiya me, riya tifaqa me, riya hurriyeta me, riya azadiya me, riya seadet û şerefa me yî dinya û axretê. Çûna li pey pêxemberê Xwedê ye em xwe bi kîtaba Xweda, sunneta pêxemberê wî bigirin. Em ebdê Xwedê ne, em ne ebdê Avrupalî emperyalîstan e. Xweda em xulqandine, emperyalîsta em nexulqandine. Emperyalîsta tiştek bi me ve nehiştine. Em ê çawa hê xwe teslîmî wa kin, dev ji dînê Xwedê berdin. Dev ji şerîet û edaleta Xwedê berde. Dev ji rehberê însaniyetê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem berde. Em dev ji wa berdin em ê bigihîjine çi hedefa. Dinya axiret tev diçe. Xwedê Teala îro îkramek bi me re kiriye, şerefek bi me re kiriye, em misilman çêkirine, ev dînê heq kiriye nesîbê me. Ev pêxemberê mezin kiriye pêxemberê me, pêxemberê temamê însaniyetê kiriye pêxemberê me. Xwedê Teala Celle Celaluhu ji pêxemberê me re wiha xîtab kiriye, Febîma rahmetin minallahi linte lehum welew kunte fezzan gelîzel qelbî lenfaddu min hewlîk. Bi sebeb rehma Xwedê ku rehm avîtiye qelbê te tu ji însanê dora xwe re nerm î. Eger tu qelb hişk bûna wê ev însan ji dora te bela bûbana. Eger gotinê te nexweş bana însan ji dora te bela bûbana. Gelî biraya, gelî misilmana em ji hev re baş bin. Bira exlaqê me ji hev re nerm be. Bira em hê ji hevdû bikin. Em destê xwe bidine hev. Em tenê bira dijminê me dijminê însaniyetê bin. Em tev birayê hev in. Xwedê Teala em ji hev re bira îlan kirine. Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de beyan kiriye. Innemel mu'minûne ixwe, temamê misilmana birayê hev in. Tekbîr! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ji ber wê em hij hevdû bikin, em ji hev re nerm bin, em yekîtiya xwe çêkin. Em însanê ku bê la îlahe illallah Muhammedun Resulullah em tek wicûd in. Berê em tek wicûd bûn, em li ser dinyayê hakim bûn. Kafir û zalim emperyalîstê dinyayê Avrupalî di nav we de irqçîtî, mezhebçîtî hebû, ji ber wê daîm mexlûb dibûn li hember me. Ê me tifaqa me yek bû. Me ne irqçîtî dikir, ne qewmiyetçîtî, ne mezhebçîtî me nedikir, em li ser dinyayê hakim bûn. Ema ew nexweşiya nava xwe avîtine nava me. Di birincî dinya sewaşî de, di herba alemî ya yekemîn de nêzî 30 milyon însan Avrupaliya ji hev dikuştin. Bi sebeb irqçîtiyê, bi sebeb Qewmiyetçîtiyê, irqçîtiyê ji hevdu kuştin. Bi sebeb mezhebcîtiyê ji hevdu kuştin. Fêm kirin rêke şaş e. Îro bûne yek. Ama ew nexweşiya xwe avîtine nava me. Îro em bi sebeb va tişta bi hev dikevin. Çunku Avrupalî ti car xêra însaniyetê naxwazin. Rêke rast bûna ew ê li pey biçûna. Ema ji ber ku rêke şaş e wê riya şaş didine me. Ji ber vê nakê dixwazin em hevdû bikujin. Dixwazin em ji wan bibin kole. Çunku nanekî siêd qirka însan de naçe. Dixwazin wî nanî bikin luqme luqme ku rehet qirka wan de here bixwin. Dixwazin me bi mezhebçîtiyê, me bi irqçîtiyê, bi qewmiyetçîtiyê, bi gelek fikr û efkara me ji hevdu veqetînin. Ji bo rehet em di qirka wa de herin me biqurpînin, me bixwin. Derdê wan xwarina me ye, derdê wan ne heq û hiqûqê me ye. Derdê wa zikê wa ye ku me bixwin, derdê wa ev e. Ji lewma va riya va şîreta li me dikin. Ema riya ku em di qirka wa de neçin, em bibine yek, em di qirka wa de naçin. Em wehdet û yekîtiyê li dora pêxemberê edaletê, li dora pêxemberê heq û hiqûq em li dora wî bicivin, em yekîtiya xwe bikine yek, em tev wek hevdû bin, edaleta pêxember di nav xwe de bi cî bikin. Em di qirka zalim û kafira de naçin wê nikaribin me bixwin. Wî çaxî em ê her kes ji mê bigihîje heqê xwe, hiqûqê xwe, hurriyeta xwe, azadiya xwe. Em ê li dinyayê jî serbilind bin, bi şeref bibin, em ê li axiretê jî ji ezabê Xwedê xilas bin, bikevine cenneta Xwedê de. Şîreta rast ev e, ey gelî dewlet başkaniya rê ev e. Gelî însanê xêra însaniyetê dixwazin rê ev e. Gelî însanê dilovan û bi şefqet û rehmet rê ev e. Başqe rê tine neyartiya xwe û qewmê xwe nekin. Xwe û qewmê xwe, miletê xwe, însanê xwe navêjine pêsîra gura zalima xeraba neqenca. Wene ser hişê xwe, riya xilasiyê li dunya û axretê di La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah de ye. Tekbîr! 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 Îdî Xwedê Teala ji we razî be, Xwedê xêra we we mezin ke. Hûn tev de dîsa bi xêr hatine û serçavê me re hatine. Xwedê Teala dînê xwe yê ezîz li ser me bike hakim û vê bayraqa La îlahe îllallah ku îro di destê we de ye, Xwedê Teala me di riya vê bayraqa hanê de bajo me û temamê qewmê me, însaniyetê, misilmana teva Xwedê Teala di riya vê bayraqê de bajo. Xwedê Teala baweriya vêx bayraqê bêxe qelbê me têde bi cî bike û çûna li pey vê bayraqa hanê bêxe emelê me û hereketê me de jî û Xwedê ji we razî be. Wesselamu aleykum û rehmetullahi we berekatuh.